Partî Demokratî Kurdistan ku dest bi bangeşa helbijartinan kiriye li jêr tewcîhatên rastexwe yên Serok Barzanî ku bangeşeyeka hêmnane bîtin ya medeniyane bîtin, hewl nedin ku tundûtîjî di bangeşeyê de rû bidetin. Xoşbextane heta niha li tevaya Herêma Kurdistanê bangeşe zor bi hêmnane birêve diçîtin. Hîç tundûtîjiyek di vê bangeşeyê de dirust nebûye. Lê di heman dem de partî hemastir e vê carê ji bo destxistina zortirîn dengan li ser asta Herêma Kurdistanê û Iraqê. Hemîşe serkirdeyên partî behs ji vê yekê dikin ku partî yekem hizb e li Herêma Kurdistanê û yekem hizbîş e li ser asta Iraqê wek hizb nek wek hevpeymanî û bi vî awayî dimînî te be. Ji bo gotûbêjkirina vê yekê herwiha ew dilêriya partî, ew cur'eta partî di çi de ye? Gotûbêjekê digel birêz Ferhad Etrûşî ku yek ji kandîdên Partî Demokratî Kurdistan e li parêzgeha Duhokê û serokê lîstê ye û jimara wî jî ya yek e, jimareke asan e. Kak Ferhad tu bi xêr hatî. Êvar baş. Destpêkê ji manewiyata dest pê bikin, bizanim manewiyat çawa ne. Li Duhokê helmeta partî çawa bi rê ve çîtin? Taybet ya Ferhat Etrûşî. Piştrast in ku dê serkevin yan ne? Gelek spas kak Ebas êvar baş û demê te û demê bînerê û bîserên kenalê Kurdistan 24 xoş bîtin. Rastî em wekû partî dîv şîret û rênmayên cenabê serokî ew kombûna digel me kirî û û pirêka mektebên rêxistinê û rêxistinên partî li seranserî Kurdistanê û Iraqê bi taybetî li parêzgeha Duhokê ku bazineya Duhok Zaxo ye me li dîv şîret û rênmayên cenabê serokî kar kiriye û wekû bangeşe û wekû hewa hilbijartina me bi rengekî gelekî aram û şaristanî û hêmnane me encam daye. Û her di kombonê di xwe jî de li gel kandîdên berrêz û li gel mekteba rêxistinê û gel leqê di me jî yê di partî me ev çende behs lê kiriye û em di gel hindê dayne ku bi şêwazek û bi rengekê ciwan. Manewiyat gelek baş in Kak Ebas û em em geşbîn în û em tu wê bawerê dayne ku xelkê me dê piştevaniyê Lîsta me ket, xelkê me dê piştevaniyê li partî ket, xel dê piştevaniyê lîsta 275 ketin. Çunku bi rastî jî xelkê me dizanîtin kanê kî dişêt kar biket, kî dişêt Kurdistanê biparêzît, kê şehîd dayne, kê xebat kiriye, kê zehmet dîtiye, kî ye dîrok, kî ye seng. Ji ber hindê em manewiyatê di me bilind in û ez jî wekû kandîd, wekî hemî kandîdê diyê di lîsta partî kar dikeyn û em tu wê bawerê dayne xel dê piştevaniyê li me ketin. Eva biraderekê Kak Ferhat gotê, Ewên jimare yek çansê wan gelekî baş e. Hinek kes hene di nava partî de ku xwîna wan a zer e, yanî her çi lê bikin her partî ne. Îtir dengî dene lîstê taqe niye biçin dîv kandîda bigerên. Jimare yeka li serî her jimare yekê lê didetin. Got ev çansa jî hey. Zor baş e. Kak Ferhat, evro Serokwezîr Mesrûr Barzanî li Duhokê bû. Ez barim niha ji hêl Duhokê ye. Îtir projeyeke stratejî li Duhokê vekir. Hinê rojekê li Duhokê, rojekê li Zaxo, rojekê li Hevlêrê, rojekê li Silêmanî, her rojê li cihekê ye. Îtir çavê xelkî ji her li ser Kurdistan 24 ye ku Tenê posterekê belav diket biştê subehî yan beyanî. Îtir xelk fêr bûye bizanîtin ka subehî serokwezîrî de çi projeyek hebîtin, projeyekê stratejî. Yanî vekirina ev hemû corên projeyên stratejî ji bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê ji bo vê çendê kar asanî bîtin bo jiyana rojane ya hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Ev projeyên niştîmanî Dibine sedemê vê yekê ku kêrfê partî beriztir bibîtin yan îtir xelk têgehe ji zanî ku her partîye şêtin parêzgariyê li vê Kurdistanê biketin, jiyana xelkî xoş biketin, Kurdistanê pêş bêxîtin. Kak Ebas, partî xwedan proje ye, partî ne red fi'l e, partî ne tiştekî demkî ye ku mezacê kesekî lê de bêjî hema ez dê dijatiya filan partê kem û dê ji ber filan kesî ho kem e. Partî projeyekê neteweyî, siyasî, dîrokî ye. Partî vision e, partî dîtin û ru'ye ye, partî serkirdayetiyeka pêza hey, serkirdayetiyeka hekîmaneya hey. Partî dûr berê xwe didetê. Partî ji hemî layana ve berê xwe didete kêşa kurdî û qeziya kurdî. Ji ber hindê jî Xizmetguzarî û projeyên stratîcî û jêrxana aborî û jêrxana serekî ya Herêma Kurdistanê beşekî giring e ji projeyê Partî Demokratî Kurdistan li Kurdistana Iraqê an jî bêjîn li Herêma Kurdistanê. Kayik Ebas ez di tiştekî dilê xwe de bêjim. Bi rastî jî min nêzîkî salekê kar kiriye li gel Cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî wekû parêzgarê Duhokê ji 2019 heta 2020 ê demekê ne xweş bû, korona bû, qeyran bûn giştî. Bes bi rastî jî ez dê ya dilê xwe bêjim, min di wî demî de qenaet nebû ku hikûmet dê şêt karekê wesa ket ser projeyên stratîcî û jêrxana aborî ya Kurdistanê kar biket ji ber wan qeyranê teyîn. Yanî min çi ca qenaet bû min çênedibû dilê min de ez dê ya dilê xwe bêjim ku ev hikmet e, ev kabîne e bi serokatiya cenabê Kak Mesrûrî dê şêdvîkarî ket çunku bi rastî jî ez dê du sebebê serekî bêjim. Êk, ew astengêt ku Bexda bo herêmê çêtirim taybetî jî piştî Kak Mesrûr hatî Gelek mezin bûn. Ji ber hindê ev e egerek, sebebek bû. Du, di navxwe jî de cihê daxê ye ez bêjim ku şerîkê me û hevalê me û hevpişkê me û partinerê me di hikûmetê de ewa jî asteng û alinkarî bo hikûmetê dirust in. Ji ber hindê min hingî qenaet nebû. Bes ev ro 2025 e, piştî şeş sal e teqrîben. Bo min qenaet çêbû ku diristî kak Mesrûr yê Serhindê şûl ket jêrxaneka geleka bihêz, çi babetê karebê bît yê wizê, çi babetê rêkûbana bît, çi babetê seda û avê bît, çi belê. Dest xweş. Kak Ferat, lewaneye dengderê partî, lewaneye Kurdistanî, çunke Tinê ew kesê ku partî bî dengî nade te partî. Xelkeke heye bê layenîş e lê keyf partî tên, keyf projeyên partî tê tin, dengî de te partî. Lewaneye xelkekê Kurdistanê yan dervey Kurdistanê bêjîtin baş e me deng da partî ji bo Parlemanê Kurdistanê û partî bi ser keft û zorîna dengan bi dest xist. Temam. Li Kurdistanê partî xizmeta me kiriye, taybet vê kabîneyê de ku xizmeteka berçav heye. Bo Parlemanê Iraqê baş e bêjin em bo dengî bideyne partî. Yan Kak Ferhad bişte Parlemanê Iraqê dê bo me çi ketin? Yan partî li nava Iraqê de dê çi sûdek bo Herêma Kurdistanê hebîtin? Ez bijme wî xelkî, bijme hemî dengderê Kurdistanê, dengî bidene partî da Kurdistan pêz bimînî, dengî bidene partî da partî bişêtin xizmetguzarî û projêt xwe zêdetir biketin, dengî bidene partî da partî bişêt vê êmnahiyê û vê aramiya li Kurdistanê hey ragirîtin, dengî bidene partî Da partî bişêtin serkêşî û serkirdayetiya projeyê neteweyî yê Kurdistana me, Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistanê biketin. Bawer bike Kak Ebas, xula duhê 2010, 2014 ez endamê Parlemanê Iraqê bûm. Ê di wî demî jî da partî pitir ji 50 sedê ê ji hemî endam û û partên siyasî yên Herêma Kurdistanê ev ê di Encûmenê Nîneranê Iraqê de partî bûyne. Em nêzîkî 32, 33 endama bûyn. Hemî layenên siyasî hizra mezin, sengê mezin, qebarê mezin bo partî didane. Hemî gava guhê wa lê bû, çavê wa lê bû, kanê dê partî çi bêjît, dê cenabê serokî çi bêjît, dê lîsta partî û kutla partî, fraksiyona partî li Parlemanê Iraqê. Ji ber hindê jî heke xelkî bivêt Kurdistan bimînît pês, bimînît aram, bimînît pêş ve biçîtin, projeyên meztir çêbibin, dengê xwe bidene lîsta 275, lîsta Partî Demokratî Kurdistan. Baş e. Kak Ferhat, te got ez xulê raborî de Li Parlemanê Iraqê bûm. Hetmen gotûbêjeka baş, guftûgoyên baş, dîvçûna gelek babeta digel serkirdeyên Iraqê yan ew eqliyetê wî serdemî li Iraqê hebûye. Evro pêncemîn konferansa zanistiya nêvdewletî derbareyê cînosayîda gelê Kurd bi amadebûna Serok Barzanî li Duhokê birêve çû. Yanî ev cînosayîde li ser destê Iraqê dirûst bûye. Hetmen. Yanî 2025 ê de. Em ê berev 2026ê çîn. Nerîna te eqliyeta Bexda hatiye gorîn derbareyê Herêma Kurdistanê? Yanî ev hemû karesata bi serê Herêma Kurdistanê hatîne sexmeratê Iraqê. Ev hemû birsîbûne. Yanî beriya niha jî Serok Barzanî amaje vê yekê kir, yanî gotê ev birîna budceyê Herêma Kurdistanê zama wê ji zama Enfalê kêmtir nîye. Yanî ev eqliyetê niha li Bexda hey hatiye gorîn beramber Herêma Kurdistanê. Ev hêzbûna partî, serkeftina partî, dengdana hawlatiyan bi partî dê weketin li Bexda nava Parlemanê Iraqê de vê eqliyetê bigorêtin îtir bes e dijayetiya Herêma Kurdistanê. Bêguman kak Ebas eve tiştekî rêjeyî ye, tu neşê bêjî layenên siyasî û Iraqî bi giştî hemî wekî yek in. Kesê gelekî xirab wekû cenabê serokî amaje pê day, ferhengeka xirab û ferhengeka merkeziyetê û ferhenga berê ya sîstem û rijêmên berê hêşta maye di mêşkê wa de û mentalitiya wa de. Bes ba xelkekî dijî hey bi rastî mirov vêtî rastgoya nebîtin, xelkekî hey yê baş, xelkekî hey dan pê danê tyetin, xelkekî hey wekû evro me Xemîs Xencer dîtî êkî serkirdên sunna ne ku bi şêwazekî gelekî ciwan wekî dijî kak Ebas em ji bîr nekeyn ku laye yanî ev babete du layenî ye, layenek yê tîyorî û yasayî û destûrî ye ku destûrê Iraqê û biryara parlemanê Iraqê û biryarê hikûmeta Iraqa federal hemiya danpêdana kirî ku komkujiya hatiye kirin, cînosayda hatiye kirin, enfal hebûyne, xelkekî hatiye qirkirin tinê ji ber hindê çunku Kurd bîne. Eve jî layenekî giring e, rast e yê tîyorî ye, ser kaxezê ye, bes eve jî dokûmenteka mezin e destê me de wekû Kurd bo dîrokê jî û bo nifşê dibihêt jî ku Iraqê di destûrê xwe de behsê Enfala kiriye, Iraqê di destûrê xwe de behsê cînosaydê kiriye û biryara perlemanî pê heye û biryara hikûmetên îttîhadî yên Iraqê pê heye ev e layenekî baş e. Bes ew layenê cenabê serokî behs kir, ew layenê praktîkî ye ku şayestên darayî û qerebûkirina vî xelkî û Ev rû birîna bûcê û mûçey eve kêşeyeka geleka mezin e. Bi rastî jî ev ferheng e, ev eqliyet e hêşta maye dev hindeka û hewl den jî îştî me gotî ku fişarê bêxine ser Kurdistanê bi vê rêkê. Erkê me yê serekî dê ew bîtin ku em em vî dengî kêm keyn, kip keyn, bi gorey destûrî, bi gorey yasayên Iraqê û bi gorey ew biryarê tatîne dan ji layê hikûmeta Iraqa federal ve. Zor baş e. Hêvîdar im bişên Kak Ferhat di demên dahatî de dema serkeftin û çûne nava Parlemanê Iraqê îtir bi yek dest, bi yek gotar hewl bidin ew ê eqliyetê li hemberî Herêma Kurdistanê bigorin çunke xelkê Herêma Kurdistanê rastî mandî bû ji wan serederiyên Bexdayê digel Herêma Kurdistanê. Baş e Kak Ferhat. Ev bangeşeye nizanim ez wesa dibînim, hin jî wesa dibînin yan ne, ev bangeşeya vê carê ya Partî Demokratî Kurdistan hindek cuda ye. Yanî hemaseteka zêdetir heye di nava gencan de, pîran de, afretan de, yanî hemû tex û çînan bi kom berê xwe didene bangeşe û yan bijin kernevalên Partî Demokratî Kurdistan. Yanî her bo nimûne duhî ew hemaseta xelkê Soran ji bo partî heye dema cêgirê serokê partî Mesûd Barzanî Gotara xwe pêşkêş kir digot hemaseta hin ku wel me diketin ku em şanazî bi vê yekê dikin ku em partî ne. Yanî pisyara min eve ye boçî vê carê yanî xelk bi kom tête nava partî de yan taybet genc ku Kak Mesûd bêjte genca hing bi xêr bên bo nava Partî Demokratî Kurdistan. Sedem çi ye yanî piştî çendîn salan di vê bangêşeyê de an di van kernevalên partî de xelkekî zortir tête nava partî de û beşdarî diketin di bangêşeyên partî de. Sedem ew e kak Ebas Xelk gehişte wê qenaetê ku kêşên bo me dirust bin û asteng û alinkariyê bo me dirust bin serçave û mesderê wê Bexda ye. Siyasetmedar û deselatê deselatdarê di Bexda û hindek layenê siyasî Ew sebebên kêşên Kurdistanê ne. Ewa asteng dirust kirîne ku projeyên Kurdistanê pêş ve neçin. Ku geşepêdan û werara li Herêma Kurdistanê hebîye û eva vê gavê ku kabîna cenabê Kak Mesrûrî gelek bi wazihî jî kar ser kiriye û karên gelek mezin kirîne, xelk gehişte wê qenaetê ku Bexda va astenga dirust kiriye. Ji ber hindê jî ya pêdivî ye. Xelk şer'iyeteka meztir, piştevaniyeka zêdetir bo partî biket, bo serkirdayetiya partî biket ji bo hindê ku huzûreka bihêz, huzûreka baştir me li Bexda hebîtin û em bişên berevaniyê ji wan mafên destûrî, wan yasayêd ku hatîne pesendkirin bêne cêbecêkirin, wan erkêd siyasî evêd ku wekû perlemantan pêdivîye em cêbecê bikeyn. Û bawer bike jî kak Ebas ez di dîsa jî bêjim. Xelk gehişte wê qenaetê ku tinê partî tinê partî ye ku projeyekê niştîmanî, neteweyî, siyasî yê dûrbîn û yê wazihê heye. Xelkê dî xelkê dî hemî redfi'l e, xelkê dî hemî berjewendiyê tindeca takekesî ne, berjewendiyê layanekê muheded in bo hindê ku partî pê lawaz ken. Bes partî haj vê çendê nîne, partî projeyekê neteweyî yê mezin e, Yê berdewam e, ev e bo mawê 80 sala û berî 80 sala jî û her dê berdewam bît. Berhindê jî ev coş û xiroş e, ev hemas e, ev heyecan e ya xelkî bi tesewura min şindê têtin û ez twê bawerê da me di piştevaniyeka mezin lîsta 275 tête kirin Zor baş e. pêcarê seranserî Kak Ferhat, Kurdistan. kurtî. Proseyê miştê demê te nemaye bi kurtî. Hingî Duhokê şerî li ser çend kursî dikin? Belê. Em dîf ew jimarêt me, ew dengêt me bi dest veînayn par sal bû perlemanê Perlemanê Kurdistanê pitir 400,000 denga em ê şerî bo neh kursî û zêdetir dikeyn çunku li dîf wan jimara û sîstemê Santlîgoyê êk point heftê razvekirî yê muedel ew tiştê ez tê digehem ku partî dê neh kursîya bê minet be teke em wa denga bi dest xwe ve bînîn. Yanî Kêbirka partî li Badînan niye minafisa partî. Eger vî rengî bît ew 402,000 deng an 408,000 dengêt me birîn, bêguman nîne çunku me li Badînan tinê hindî Yeketî Niştîmanî Kurdistan li hemî Kurdistanê me dengêt birîn û li dîv jimara û dîv hisabatê têne kirin çi bispor û şareza çi wek komîsyon Partî bê minnet û geleb senahî jî dê neh kursîya betin, li Badînan 16 kursî. Ji wan neh kursiyan Ferat Edûşî dê yekek bîtin yan ne? Ji ku 22 kandîd in partî. Wela ew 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 biryara xelkî ye kak Ebas. Ekîd em 22 ne, em 22 naderkevîn çunku 11 kursî ne. Û ekîd jî em 11 nabeyn, ez vê çendê jî dibêjim. Demînin vica şiwan 11, heşt in, neh in. Te bangeşeka baş kiriye an ne kak Ferhat? Jimara û Xwedê me bangeşeyeka aram û şaristanî û hêminane û ya ciwan kiriye. Me serpêçiya rênmayên şarewanî û hikmetê nekiriye. Me me xelkê xwe bêzar nekiriye. Bes pa me jî li gel xelkî û berdewam în. Înşallah ez twê bawerê de me xel dê piştevaniyê li me ketin. Heke xel me bibînîtin û hejî bo vê çendê û qenaet me hebîtin. Her bijît. Ferhat Etrûşî Serokê Lîsta 275 jimare yek li parêzgeha Duhokê digel min de bû li bazneya Duhokê. Gelekî spasîn here bin.